Derbarê vê mijarê hem êrişên Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê û têkdana jêrxana aborî hem jî niha Parlamentoya Tirkiyeyê di civînê de ye ji bo vê yekê bo dema du salên din li gorî qanûnê ku vemana serbazên xwe, hêzên xwe di nava axa hem Sûriyeyê hem Tirkiyeyê berdewamiyê pê bide. Eger du salên din jî li biborin Sûriye û Iraqê nek Tirkiyeyê, Sûriye û Iraqê bo dema du salên din vemana wan serbazane li Sûriye û Iraqê wê çi bandoriya xwe hebîtin li ser krîza Sûriyeyê, li ser van êrişên ku berdewam li ser Rojavayê Kurdistanê têne kirin, aya wê bibe sebebê vê yekê ku operasyoneka din ya pejayî ya Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê dest pê bike ku beriya niha gelek caran Recep Tayyip Erdogan û AK Partî û hikûmeta Tirkiyeyê gotiye em bi nîva şevê dibe ku operasyonan encam bide. Derbarê vê mijarê me mêvaneke birêz Hewas Egîd, endamê Ofîsa Peywendiyên Diplomasî û Siyasî yên Bereya Aştî û Azadî û serkirde di Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyeyê ji bajêrê Lûpik yê Elmanya li gel me ye. Birêz Hewas, êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê em bizanbîn yanî ev Tirkiye wê dirêj biketin bo dema du salên din. Yanî her çawa be niha berjewendên Tirkiye di axa Sûriyeyê de ne. Lê dirêjkirina dema du salên din yanî wê çi rû bidetin li Rojavayê Kurdistanê, li Sûriyeyê derbarê ew krîza ku li Sûriyeyê heye niha hewlek heye ji bo çareserkirinê, ji bo lihevhatina aştiyane di navbera Sûriye û Tirkiyeyê de. Silav û rêz Hewas. Baweriyê min de wek hûn jî dizanin ev ne cara yekem e parlamentera Tirkiyê vê xalê bi taybet wekî dibêje giftogo yan tê ev xal tê li hundirê berleman dengdan ser tê dayîn. Dawiyê de ew dengdan baweriyê me de çê serî ji ber desthilata li hundirê Tirkiyê bêhtirê endamê berlemanê hevalgirê desthilatê ne û desthilat dixwaze vê xalê pêş ve bibe yan biryara dirêjkirina hebûna xwe çi li Sûriye çi li hundirê xaka Sûriye çi li hundirê xaka Iraqê pêş ve bibe. Sedem û armancên sereke di mesela vê çi ye baweriyê min de gerek ew ê em bizanin li alîkî a di naveroka wê biryarê xwe ya îro nih belkî hinek xalê nih tê de ne heta niha ne diyar e ji min re bi taybet nizanim ji xelkekî dîr e belkî tenê li hundirê berleman de giftogo li ser dibe piştî ew kaxet derket ew hûrgûliya nava wê de bêhtir belkî mirov karê ser baxive lê Zor zor baş e. Berêz Hewas. Berêz Hewas. Niha hewlek heye min got ku yek ji mercên Sûriyeyê yek ji mercên Sûriyeyê ji bo Tirkiyeyê ku lihevhatineka siyasî bikin ew e ku temamiya serbazên Tirkiyeyê pêwist e di xaka Sûriyeyê de bişine derve Pişra wê bikarbin dest bi guftûgoyên siyasî bike ji bo vê çendê ku lihevhatineka baş ya siyasî di navbera her du aliyan de dirust be. Li gorî vexwendina we yanî eger ev biryar careka din pesend bibîtin, ev biryar pesend bibîtin wê bandoriya xwe hebîtin li ser lihevhatina siyasî ya di navbera Tirkiye û Sûriyeyê de? Gumana min de ji xwe yek xwendin jê re yek îro vê vê qonaxê de yanî çûna vê vê daxwazê li hundirê berleman de tê wê warteyê ew mesela çareserkirina siyasî li hundirê Sûriye de yan ew têkiliyên Sêqolî ez dikarim bêjim nabêna rejîmê û nabêna nabêna desthilata Tirkiyê yan rejîma Tirkiyê, rejîma Sûrî û rejîma Tirkiyê de tê wê warteyê ev naçê pêş. Her yek dixwaze kaxetê xwe xurt bike, zexm bike. Ji xwe armancê em bêjin Tirkiyê ji vê vê mebesta wê jê çi ye vê biryarê wextê dibê berleman du sala dirêj bike. Hinek mebestên sereke ê Tirkiyê ji vê hene. Ew mebestên sereke Bi gumana me de yek jê Tirkiye dixwaze wek leystvanekî sereke li mesela çareserkirina siyasî wextê hat û bibê li hundirê Sûriya de leystvanekî sereke bê û rolek wê yî taybet hebê. Di do mesela kaxeta penabera hûn dizanin ya îro welatê cîhanê timamî wek dibêje dixwaze rê li pêşiya penaberiyê bigirê deverê îro Tirkiye li hundirê wê de dibînê ew dibînê xetek û heta ew penaberên hundirê Tirkiyê de hûn dibînin rojane bi seda xelk divegerin tên vegerandin tên vegerandin bi şert û mercên Tirkiyê tên vegerandin wa devera naxwazê wê kaxetê di doj destê xwe bêxê sê dixwazê. Ew xelkê hevalbend yan dibînê nêzîkî xwe kontrolkirî dixwazê rolekî wa li hundirê wê de hebê. Çar a sereke ew naxwazê ti renga wek ew nav lê dike, wek mebesta ew dibînê PYD bi rengekî ji renga hêz bê li hundirê wê de va hêzên dî ê xwe cihî bikarê kar bînê dijî wê yan têkilî û danûstandinê xwe yê rejîmê de jî bikarê têxê wê xizmetê de ji ber dibînê matirsiya ser wek ew lê dikin nav lê dikin esawîşa wê a netewî li hundirê Tirkiyê de çêdike. Ji ber vê yekê baweriyê min de yanî giftogoya li ser vî xalê li hundirê berleman de tê wê warteyê ne mumkin e ev rejîm û Tirkiyê li vî wext û şert û zerfê îro rewşa cîhanê tê re derbas bê, tiştê bûyerê îro li Xezayê li Filistînê çêdibin, bûyerê li Ukranya çêdibin, rewşa Iraqê bi taybet, rewşa Sûrî bi taybet bi gumana min de nayê wê warteyê wê gavna tekalî rejîm li ber û rejîma Tirkiyê li ber û rejîma Sûriyê bavêje. Zor baş e. Yanî karî jî pêkan e dirêjkirina dema du salên din vemana serbazên Tirkiyeyê li Sûriye û Iraqê taybet mebesta me li Sûriyeyê foksa me li ser Sûriyeyê ye. Yanî pêkan e ku di dema van du salan de operasyonên pejayî jî li dijî wan navçeyan ew navçeya ku Erdogan dibêje bi kûrayî 30 kîlometran wê dirust bikin li ser sinûr yanî li dar bikeve. Bi gumana min de ew metirsî tim heye û em dêna xwe bidinê yanî bi taybet ji 2018 heta îro ew operasyon bi rengekî bi renga nehatiye sekinandin, bi zimanî tim berdewam e. Bejayî bi du deverên wekî dibêjê sê deverên cuda cuda bi demên cuda cuda de hatiye kirin. Her wiha her demekî de topbarankirin deverê cuda cuda de hene. Ew metirsî wê her hebê. Lê çi têlê ew biseknê yan rê sînor jê re werê danîn, ew hêzên dî ê navdewletî wek min gava dî got, yanî hinek hêzên dî ê navdewletî li hundirê Sûriya de heye. Her hêzek ji wa dixwaze kaxetê xwe xurt bike. Bêguman Ev deverên dî ê Rojavayê Kurdistan ê îro heta radeyekî Tehalfa Navdewletî bi serweriya Amerîka li hundirê wê de bin siha navê şerê dijî tîrorê ew jî naxwazin kaxetê wa zeîf bibe li hundirê wê de ji ber wê yekê tinê ew dikarê sînor bike bi vê meselê. Ji xeynî wilo baweriyê min de Tirkiye dema bixwaze yanî ew ew êrîşê xwe bi kar tênê û ji berî demekî ne dirêj wedîtin wextê xwest êrîş bike û limpa kesk ji Amerîkana û hêzên dî ê navdewletî hat pêxistin ji ware ji Dêrikê heta tu bigihê Minbicê û sînorê Efrînê ji xwe Efrîn wek hûn dizanin îro bin kontrola wê û grûpên pê ve girêdayîne rojane astengî binpêkirin tê de çê. Te behsa vê yekê kir ku çend mebestek hene Tirkiyeyê ji bo dirêjkirina dema vemana serbazên xwe di nava Sûriyeyê de. Lê ev mebeste jî heye li gorî vexwendinên we ku Sûriya hêj sinûrê xwe, cografya xwe di axa Sûriyeyê de mezintir bike, zêdetir bike, çavê wê li sinûrên din yan çavê wê li navçeyên din hebe li Rojavayê Kurdistanê. Gumana min de e îro yanî îro Tirkiye dixwaze wê wê devera îro li bin kontrola wê de firehtir bike. Ew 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 daxwaz li cem Tirkiye heye. Tirkiye dixwaze wê meselê bi kar bîne. Gelek cara Dixwaze heta ku derê biçe Tirkiye? Tirkiye Tirkiye daxwazê wê yanî bi gelek zelalî û îşkere dibêje. Dibêje heta sih kîlometr li hundirê ji sînorê wê heta kûrbîna sih kîlometr. Belê. Belê. Berêz Hewas. Dibêje ez karim kontrol bikim û ez karim şerê dijî tîrorê bikim û min kiriye yanî ez ê ji Amerîkana dikêş her kesekî ke. Zor baş e. Berêz Hewas yanî pêwist e pêwist e hikûmeta Sûriya di vê navberê de çi biketin hevalbendên wê hene Lanên din hene ji bo hewlda aştiya di navbera Tirkiya Sûriyeyê de Rûsya û Êran e. Yanî hikûmeta Sûriya di vê navberê de wê bikar be yanî di niha de ev şiyan û karîn hene ku rê ji vê yekê bigire yan hewl bide sinorekê ji bo serbazên Tirkiyeyê dabine? Na ew îmkanî bêguman cem hikûmeta rejîmê cem rejîmê nîne. Lê ew kî sînora danê? Hek em îro danûstandin ji demekî dirêj de ne îro em bêjin ew mihwerê esîtana sê welatê sereke li hundirê wê de gelek cara Eyraniya sînor danî qebûl nedikirin. Gelek devera de Eyranî dibûn asteng pêşiya derbasbûnên Tirkiyê gelek devera de ewa astengî. Aliyê dî de Em bêjin Emêrkan û hêza navdewletî a dijî tîrorê ewa li çend devera de ewa ewa sînor danîn û nehiştin. Hek ne hêzên beyanî ê îro li hundirê Sûrî de bê, bimînê ser hêzên navxweyî Tirkiyê wê derbas bê. Hek tenê Tirkiyê jî ew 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 grûpên Tirkiyê re jî hek tena xwe bê, ew jî nikarin tena xwe tiştekî yan gavekî sînorê xwe zêde bikin yan qonaxa deverên tê de wa sînora firehtir bikin. Îro pêşveçûn bi hevkirina hêzên navdewletî ê li hundirê Sûriya de heye. Yanî heta Tirkiye vî sînorî fireh bike bi hacetî erêkirina li du aliya mihwerê esîtana Eyraniya û Rûsiya li alîkî li Emêrkan û hêzên navdewletî ê dî ê şerê dijî tîrorê dike li alîkî dî. Baş e, Berêz Hewas. Ev rejîme ew hêza rejîmê nîne pêşiya wê bisekine. Berêz Hewas, te got li gorî pêşbîniyên me vexwendina me ji bo rewşê em yanî wesa pêşbînî dikin ku Tirkiye hêj sinûrê xwe berfiretir bike yan Tirkiye operasyoneka din ji bo ser Rojavayê Kurdistanê dest pê bike armanca wê dirêzkirina sinûrekî 30 kîlometrî ye ji bo dirustkirina navçeyeke aram. Henceta Tirkiye li vi derê jî Hêzên Hesedê ne, YPG dibêje ev metirsî ne li ser emna qewmî ya Tirkiyeyê. Pirsyar eve ye, pêwist e yanî berpirsên yan bijin serkirdeyên Rojavayê Kurdistanê, ew partên li Rojavayê Kurdistanê çi bikin ji bo vê yekê ev henceta Tirkiyeyê nehêlin. Îtir wiha nîşan biden, wênekê nîşan biden ku Rojavayê Kurdistanê metirsî nîye. Ew hêzên li Rojavayê Kurdistanê metirsî nîne li ser Tirkiyeyê. Niha di siyasetê de tiştek mîsaliyet nîne. Niha mîsaliyet daxwazê Tirkiyê yan belkî wek min jî gavê dî got çar tiştê sereke ne. Lê li qonaxek em lêxwendinekî deh sala em lê bikin. Li ser dirêja pênc sala, li ser sînorê çend sala, ser sînorê Tirkiyê grûpên terorîst hebûn. Em bêjin DAIŞ, Nusra ser sînorê Tirkiyê hebû. Hêzên Qesedê xwe yan YPKê, PYDê ser dirêja pênc sala li ser sînorê Tirkiyê wekî dibêjê ew jî man û ti hicet Tirkiyê bihane negirtin. Lê îro ew yek ji xalê sereke wek cenabê te kerem kirî ne ji îro de ji 2018 de wek bihanê sereke ê digirin. Çi tê xwestin gumana min de serkirdê Kurd ê me taybet wek Encumana Niştîmanî Kurdî me tim hewldan da em bikarin wek dibêjê vê kaxetê vê mihanê ji destê Tirkiyê derkevê ji ser yekrêzî Kurdî hebê Rêveberîk wek dibêjê hevbeş navêna hêzên siyasî ne tenê ê kurdî, hêzên siyasî ê deverê bi timamî bi kurd, bi ereb, siryan, xiristiyan timam wek dibêjê bi hev re hevbeş bin bi rêvebiriya wa devera. Hûn dizanin hevpeymanê bin çavdêriya cenabê Serok Berzanî de sê hevpeyman çêbûn. Piştî wê pêşxeriya Fransî hebû, piştî wê pêşxeriya Amerîkî hebû lê tim û tim heta îro jî Ew îrada li cem PYD û hevalbendê PYD bikarin wê yekrêziyê li ser erdê kar bê kar bê û bikarê armancên sereke yê yekrêziyê ew jî tiştekî sereke heye yanî mebesta me ji hev yekrêziya yan yekhelwestê yan wê deverê çi ye? Mebesta sereke em bikarin çesbandina mafê Kurd li hundirê hundirê Sûriya de ne çesbandina mafê partîkî yan kesayetîkî bi gumana min de heta îro PYD Tawa te niha di Rojavayê Kurdistanê yan di emrê waqe de tiştek niye. Her çende weke te got Serok Barzanî gelek hewl dayne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek hewl dayne ji bo vê çendê yanî kudengiyek, yekdengiyek li Rojavayê Kurdistanê dirust be. Îtir ew derfeta ji bo Rojavayê Kurdistanê dirust be ji dest neçe. Lê eqliyetek heye rê nade ku ev yekdengiye ser bikeve. Temam pirs eve ye. Niha li Rojavayê Kurdistanê hêza Hesedê heye. Hêza Hesedê Tirkiya bi hêzeka terorist dizane, dibêje balekî serbaziyê pkk ye, em bi terorist da zanîn. Di emir waqe de hêzên Hesedê hevpeyman in digel hevpeymaniya navdewletiya dijî DAIŞ'ê. Pirs eve ye çima li Rojavayê Kurdistanê dema Tirkiya êrişê dike hevpeymaniya nêvdewletî wana naparêze, Rojavayê Kurdistanê naparêze. Di heman dem de çima komelgeha nêvdewletî, civaka nêvdewletî alîkariya Rojavayê Kurdistanê nake? Niha dibêjin jêrxana me ya aborî tehdîm bûye, wêran bûye, tiştek li ser tiştekê nemaye. Bêguman ew ew pirsek sereke ye, belkî gelek hevdîtinê xwe me bi Amerîkana re û bi her kesekî re gotiye, Amerîkan zelal in. Yanî bi daxuyaniyê xwe de û bi gotina xwe de. Em piştgiriya HSD'ê dikin dijî tîrorê. Ne parastina wê ji Tirkiyê yan parastina wê ji hêzek dî navdewletî. Peydabûna aramiyê li hundirê vê deverê ew jî wek me dibînin û belkî yek ji xalên gelek caran me me giftogo li ser kirine û ew bû sedem Emîrkî pêşxerîk Emîrkiya hebû lihevkirinek nabêna hêzên siyasî ê Kurdî her wiha hêzên dî ê deverê de nabêna netewên cuda û cuda û olê cuda û cuda heta demekî xwestin rêvekirinek nabêna deverên bin kontrola hikûmeta demkî ya ser Tirkiyê ve û bin deverê rêveberiya xweser de têkilîk nabêna wê de peyda bikê ji ber aramî li hundirê wa devera de peyda bibê. Tim me ji wa re digot yanî tinê têrê nake hûn piştgirtina hêzekî leşkerî bikin dijî tîrorê. Qesedê piştgirtina wê dijî tîrorê tinê têrê ev aramiyê bi xwe re nayêne. Tîror heta tune bibe bi hacete ew dever û xwe aramî li hundirê wê de hebe. Hek aramî li hundirê wê deverê nebe bingeha tîrorê wê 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 sedemên bingeha tîrorê wê zehf bibin. Yanî metirsiyê îro li ser deverê çêdibe, birçîbûna li hundirê deverê çêdibe, rê divekê li pêşiya grûpên tîror xwe zexm bike, bênvedan jê re çêdibe. Ji ber wê yekê bi hacete em hanê Tirkiyê jî yanî bidin alîkî û bê mualicekirin a di wê bingeha bingeha wê deverê aliyê aborî de, aliyê esayîşî de Bi rengekî xelkê deverê hemî bibin xwedî li deverê û deverê biparêzin, rêvedan pêşiya xelkê werê vedan bibin şirîk pevre. Dîtina Tirkiyê ji Qesedê re bêguman ew dîtina Tirkiye. Qesedê yanî xelk hemû dizanin, timam dizanin, hêzên navdewletî dizanin. Ne tenê beşek ji Kurda li hundirê Qesedê de ciyê xwe digirin. Beşek Kurd in rast e sedê sed Lê Siryanî jî ne, Ereb in, xelkên cuda cuda li hundirê. Lê eynî wext Tu bêje Qesedê jî hêzek tenê Baş e, Berez Hewas. Rast e. Baş e, Berez Hewas. Berez Hewas, hin rewşa Rojavayê Kurdistanê jî deqe bi deqe dişopînin. Ew êrişên çend rojên raborî heya niha jî yên Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê yên esmanî. Gelo rewş li Rojavayê Kurdistanê çi lê kiriye? Yanî gelek xirab kiriye, rewş perîşan bûye, bandoriyeke xirab li ser welatiyan dirust kiriye. Bêguman bingeha bingesaziya Rojavayê Kurdistanê timam balafirê Tirkiyê têk birine. Li aliyê aliyê elektrîkê de, aliyê avê de, li aliyê aliyê betrolê de gelek gelek misteşfeyatên xwecihî an em bêjin ê ê deverên cuda cuda gelek bandorekî xirab Li bingesaziya Rojavayê Kurdistan û deverê temamî de rojê derbasbûyî hatin kirin. Ev hemî dijî yasayên navdewletî ne. Li temamî yasayên navdewletî de nabê bingesaziyên civakê têk biçê, nabê bê îstihdafkirin, nabê kesê sivîl bê îstihdafkirin. Mixabin Li dema derbas bûyî de kesên bûn armanc ji balafirê Tirkiyê de timamî bingesaziyên Rojavayê Kurdistan û deverê timam bûn. Wek min got eletrîk, betrol, av, hinek dibistan, misteşfeyat li deverên cuda cuda de bi taybet deverên deverên betrolê yan herêmên betrol lê zêde Ew mesele bû. Niha bûye sedem gelek gund bê elektrîk mane, gelek gund bê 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 av mane. Ji berê astengî hebûn pêşiya kesên sivîl hundirê civatê de. Ev topbarana hatî bû sedemên astengiyên zêdetir û ew dibê sedemê penaberiyê. Yek ji tiştê sereke welatên beyanî timam îro dixwazin rê li pêşiyê bigirin, rê li pêşiya penaberiyê bigirin. Baş e wextê bingeha Spas. Bilgisazî tê istihdafkirin ji xwe wê mişkilek be. Zor baş e. Berêz Hewas Egîd ji Lobîka Elmanya digel me bû. Her bijî. Spas ji bo şiroveyên te.